Şevîna heva şivana Xanimê min son xwarî narim zozana Şîv û şevîna heva şivana ey Weyla wezê tobe darim ser bal û bejna zirav ra Bala xwe nabim şoretê qîz û bûkana Wile xemlê bêrîvana ey Xweliya min bê serê wî mêrî wî camêrî Xwe bide ser soz û qewloyê qerarî yara ey Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê Ma ku ma dilê rezîlê lê dest helandê Lêlê zeriyê titûna lawkê min şîrîn e Xanimê titûna berxê min şîrîn e Wezê çipkim titûna mûşê nerm kurmê berxê min aşkîn e Xweliya min bê serê wî mêrî wî camêrî Ser dilkî ra du dilalê lê bihewîne Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê Ma ku ma dilê rezîlê lê tez helandim ay ay. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja û guhdarvanên bi rûmet em vê hefteyê jî bi bernama Rengên Hunerê bi hunermendeke hevaleke jin û bi dengbêjîke jin û bi rengekî xweş bi awazekî xweş em îro mêvanên mala hewe ne. Ez hêvîdar im û bawer im ku em ê bernameke gelek xweş û geş em ê bi hev re derbas bikin. Mêvanan min jî dengbêj Xalîde. Heval Xalîde tu gelekî bi xêr û xweşî ser sera ser çava te hatî bernama Rengên Hunerê. Nav xêrê de ser û çavê te nav gulavî tu her hebî temeşevana jî gelek silav rêz. Spas. Heval Xalîde tu çawa yî baş î gelo? Ev demek dirêj e me hevdû nediye bawerê. Rast e rast e ez baş im spas dikim başiya we dixwazim. Heval Xalîde ez bêjim di Em te ji nêz ve nas dikin û baş em nas dikin ji ber ku bi salan em bi hev re dixebitin. Belkî temaşevanên me jî pir mereq dikin dengbêj Xalîde ji ku ye, nasnameke xwe heye, ez nasnameke xwe ya dengbêjiyê, hunermendiyê heye. Ka wilo wilo kurte jiyana te em karin bigirin gelo? Erê dibe. Ez zaroka Amedê me, li gundekî dora Licê li Karazê hatime dinyayê û li navenda bajêr ez mezin bûme heta 13 14 saliya xwe. 93 de em hatine Îstenbolê û ji 93 vir de jî ez li Îstenbolê jiyan dikim. Bi kokê xwe malbata me ji Xarpêtê ye û dayika min ji Bîngolê ye. Em malbatekî koçer in. Koçerê cêr dibin eşîra Bêrtiya. Eşîra Bêrtiya. Erê ez Bêrtî me. He, ji lewma hinek ew bandora ez bêjim koçeriyê ew dengê zozan e jî di qirika te de meriv ferq dike. Heval Xalîde wê demê ka ev çend sal e tu dengbêjiyê dikê bi taybet ez bêjim jineke kurd yanî dengbêjî wilo ne tiştek hêsan e. Yanî xwedî taybetmendîk pir bilind e. Ji ber wê sedemê her kes nikarê Belkî her kes kare bibe hunermend an amûrjenek lê bide an jî amûrekî lê bide. Lê di aliyê ez bêjim dengbêjiyê de divê yanî divê meriv gelek jîr û jîr jêr jîr bê heta meriv karibe dengbêjiyê bike. Xalîde ev çend sal e dengbêjiyê dike? Ez bêjim çawa min çavê xwe vekir dinyayê ku Heta ku hişmendiyekî zarokatiyê ku hişê min hanî. Ez zarok bûm wexta ku du havîn mala me li Amedê li li taxa dayika min wexta ku mal diçûn Zozanê Şerevdînê mekteb dihatin girtinê ez diçûm cem pîra xwe Zozana. Îja li Zozana Zozanê çiyayê Bîngolê Bîngol Şerevdînê ku dibêjin dengbêjî axa axa Kurdistanê tê. Ber çavê min. Yanê dengbêjî û axê bi hev re girêdayî ye. Îja ew çandekî em bêjin xwezayî di nava jiyanê de jin wexta diçûn bêriyê, wexta şivan bilûrê xwe digirtin, wexta diçûn ber pez, koçer em bên koçera malê xwe bar dikirin, dadanîn. Wek wek ew wê çandê sankî ez di xwe de dihebînim. Wexta ku dibên dengbêjî ewana tev giştên bîra min. Yek Ya du diya jî çawa bûm dengbêjî? Heval Xalîde, ez dixwazim vê jî ez bipirsim. Di malbatê de dengbêj hebûn? Wek dayika te, bavê te? Ha, ez dixwazim tu hinek qala wa jî bikî. Erê, mesela em bêjin yekemîn çanda govendê. Pîram diket govendê, digo were ez diketim destê pîra xwe wê stran distire û me li hev diqeliband. Tu zanî ew çandek yek. Ya du diya jî çanda dengbêjiyê rûn diniştin. Kilam digotin, diçûn bindariyê, li cem me seyrangehê re dibên bindarî. Wexta jina radûn wexta diçûn seyranê yan jî şivan jî dadigeriyan dihatin ba wan, giş digihîştin hev li ser kaniya, haziriyê xwe dikirin diçûn li ser kaniya rûn diniştin, îja diketin destê hev govend digirtin an jî rûn diniştin kilam digotin. Ew çandekî wisa di nav çandekî wisa de mezin jî pir meraqa min jî li ser hebû. Min dixwest ez royê tiştekî bîzim, kilamekî fêr bibim. Wisa meraqekî pir mezin bi min re hebû ku tîkîliya min û wan ez her dem tiştekî ji wan fêr bibim. Di aliyê strana, di aliyê strana kilaman de. Çima milet kilaman dibêje, li hev verdigerîne, ev çi çand e? Çanda bajêr, ew cudaya navbera bajêr û çanda zozanan. Însanê ku li zozanan dijîn ew miletê li wê derê ku ez çûm nav wan, hezkirinek min bi wan re hebû. Min digot eva çandeke pir xweş e. Wisa mîna wexta tu zarok bê ji wek lîstik te re tê. Tu pê zewqê digire. Min gelek zewqek mezin jê wilo girêdanek çandî bi te re çêbûye. Yanî ji ber bi taybetî jiyana te her tim te wer wilo di nav xwezayê de te derbas kiriye. Wilo jiyanek Ez bêjim xweş, ne di nav kûrahiya ez bêjim metrepola û na di nav çar dîwarên betonan de. Hinek belkî bandora wê xwezayê jî teqez li te kiriye. Heval Xalîde em stranek din jî em guhdar bikin lê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Erê ez ê weriyê emanê bixwînim ji we re. Kerem ke. Bi rastî jî ez bi taybetî ez pir hez ji wê stranê dikim. Spas dikim te herevî. Wele wexta der û cînar ji min pirs kibe vaya çi çi tawa ye ez ê biwêm şeviyê kiloyê dis hezar e. Werî eman oy werî eman werî eman oy weri eman Lolo law ko min got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman Lolo law ko min got Diyarbekir şewtî loy xarpit berda Wî dilê min evdala xwe de bû meskenê loy ku li derda We li wexta destê jina çekotikî mêre heram dikeve Tu car cara ne tê kuştin lo ne tê berdan Werî eman loy werî eman Werî eman loy weri eman Lo lo law ko min got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman. Goşê biskî min zirave loy fena cara Wek şirî te loy dor xerara. Weyla bira Xwedê tala biqedîne miradê mirad xwaza miradê min û te jî payîz xêrê malda gêrê lo li ser ferara weriye man oy weriye man weriye man oy weriye man Lolola ku min got ser min û te re derbas dibe loy sal zeman Lolola ku min got diyara diyarê loy tilêlekê Ez rebenim qaze daye lo pê ordegê Weyla dilê xelkê gişkî dil bû bira ser dilê min û te da Peya û qasidan qasidî loy qor felekê Werî eman loy werî eman Werî eman loy weri eman Lolo kom got ser min û te re derbas dibe loy sal û zeman Gelek spas heval Xalîde bi rastî jî Stranên te pir xweş in. Yanî meriv wir wilo dibê li xwezayê digerîne, bêhna meriv fere dike, meriv hewl dide ku meriv hîn bêhtir karibe çawa gelo du gotinê din jî meriv guhdar bike ku ji ber ku meriv ji wê xwezayê qut nebe. Lê mixabin her tişt hinek sînorên wê heye, astik wê heye. Gelek spas Xalid Xalide gelo piçûkatiya xwe te te kîjan dengbêj te bêhtir guhdar dikirin li kilamên wan ez bêjim wê demê belkî îmkan û derfetên hewqa wer wilo ez bêjim hûn televîzyon an jî albûma wê demê kaset bûn sêlik jî belkî pir kêm bûn nû nû derketibûn. Te kîjan bêhtir kîjan dengbêj esas dikin? Pir dengbêj gudar nedikin. Bê yanî bê xwestekî me, bê derveyî me bavê min li ser dengbêjan lêkolîn dikir. Ha. Bi xwe jî alî bilûrvanekî baş û dirêj bi xwe jî kilam digotin. Bavê te. Di malbata me de jî çanda çanda kilamgotinê heye, çanda stranên gelirî heye. Yanî em bêjin ku dû êvar yan li zozana li dor agir komî hev dibûn. Yan jî mala me li em bîn li Amedê bû wexta ku ja yek batana bajêr îllakî da dû mîvanê me mala me diman. Bavê me em serê sibê şiyar dibûn wî dest bi pêl teyîbê dikir ji sibê heta êvarê di malba malekî de her dem dengbêjî distira. Ê çi dibe wê çay goyê te tije dibe. Em bêjin ez zarokek de 15 salî bûm yan haya min ji Reso hew ji Mele Îsmaîl hew. Em bên ji Xosrov hebû, ji yê Îranê hebû, em bên Şakiro hebû, het Şakirê piçûk, Şakirê mezin te bavê min jê re ji me re behsa wan dikir. Ji sibê heta êvarê ew kilamana gudarî dikir. Behsa kilaman û çîrokan wan serpêhatiyan li ku derê qewimiyê. Te em bêjin televîzyon tune tune bû li ser agahiyên em ê Kurdistanê dihatin qewimandin. Lê em piçûk bûn jî ji pir deveran me agahî digirt. Ew jî wek mîna çapemeniyê yane li ku çi biqewimiyana di saya dengbêja de em pê dihesiyan. Ja tu tu dibêjî çawa te wisa jê hez kir? Yanê tiştekî xwezayî ye. Yanê ez bêjim kî min biryarek da, ez bêjim kî Xalîde biryarek daye wê bibe dengbêj tiştekî wisa pir baş derxe holê. Na. Ya di xwezaya xwe de, di hezkirina xwe de tiştekî ku bê hesab. Yanê ez vî tiştî bê hesab dikim, ez dibim belkî Tiştê ku başî derdikeve hortê ji ber ji vî diqewime. Ev qewimandinek e, bê hesab e û ez bê hesab vî tiştî dikim. Û pir bi rûmet e jî tiştekê ku meriv bê hesab be. Beriya ku meriv bike yanî meriv warê wilo dinyake xwe ava nake, otopyekê û meriv ji bo wê bi taybet meriv tiştekê ava nake. A herî xweş, a herî bi rûmet jî ji xwe ew e heval Xalîde. Erê. Mesela ez dixwazim mînakekê bidim, wexta dema me werî yeman çêkir, Du hezar sisiya da ya jî du hezar çara da em di navenda çanda Mezopotamya di koroya pirdeng de bûn. Belê. Wê demê hevalekî hat me re tikilî danê gote ez dixwazim albûmekî ji te û Mihemedê Serhed û Emîn hebû. Sîdar jî birê min e di wê albûmê de lê xistiye. Min got Mihemed tu were ez tiştekî ji te re dibêjim ku tu gudariya min bike ez dibîm ê pir xweş bibe. Got çi ye? Min got were kilamekê em ser hinekî bixebitin. Ev kilama werî ye manê mesela ez bêjim xaloja min digot te fîstan sorê gol bi golê tu nesekine li devî holê ez ê sa çavê biriyê belek harî har û dîn bûm ketim çolê maye mêjiyê min da yanî tu bêje min nivîsiye na. Diya min digot ku ez zewicandî û me qalsikê xwe dikirtin em çûn ser kaniyê. Yekê dîn hebîye ku jê re gotine Mehmedê Dîn. Tu nayê dilê xwe kirî diya min tu zane? Gotî te bîstansorê gotiyê diyara diyarê tilêlekê te bej bilindê qam ordegê. Dilê xelkê gişkî dil bû bira ser dilê min û te de peya û qasidan qasidî qol felekê. Mesela li ser diya min gotiyê. Diya min ji min re digot. Diloran. Yani ev stran Ev stran herî her dev her devik her newalek min ji yekî bîstiyê. Malbatê ev jî jinê me digotin. Dawetin ber hev. Yekî yek destekinê xalojam dest pê dikir. Xalojam destekinê meta min dest pê dikir. Meta min destekinê ez ê pîra min dest pê dikir. Sa dawetin ber hev. Ku da maye mêjiyê min da. Yani ew jî tiştekî ku ez bêjim bi hesab. Wisa maye mêjiyê min da wek hafize. Min kirî Turkiyê xwe. Dûra rokê hat em ketin ber hev. Min got Mihemed tu were em vê kilamê ban ber hev. Wer hasilê me havit ber hev. Yanê tiştekî ku em nahesibîna hesabekî me li ser tune ke ev ê wisa bi te hawja me tune bî hemû deveran me nas dikin divên weriye wan hawja me jî jê tune yî. Yani rast e bi rastî jî berhemek pir xweş pir orjînal e. Û ya di diwa jî heval Xalîde tu ez bêjim kesek pir bi bi siûdî yanî bi şansî çima tu xwedî malbatek wisa mesela ez bêjim di nav wê çanda kêvnare de Di nav wê çanda xwezayî de wer wilo ti asteng ez bêjim li pêşiya te derneketine. Gelek mesela ez bêjim bi taybetî li Kurdistanê mesela hevalên jin dengê wan pir xweş, di alî nivîsê de pir xurt. Lê mixabin yanî meriv çiqa bêjî nebêjî hinek ew paşverûtiya malbatên klasîkê nêrîneke ez bêjim feodalîzmê hîn jî berdewam e. Li pêşiya wan gelekî hevalên jin bûne asteng. Mêr jî yanî di heman tevkê de. Lê a te tiştik bi taybet e, mesela tu di nav malbatek wisa de tu mezin bûyî, ez bêjim bi stranên dayika xwe, dapîra xwe, bavên xwe, derdorê xwe, eşîrê bi tevahî wer wilo tu di nav wê atmosfera xweza xwe de, di nav wê çanda kevnare de tu mezin bûyî, ez bawer im yanî belkî pir kêm in yanî mînak ez bêjim wek dengbêj Xalîde pir kêm in li Kurdistanê, heval Xalîde. Ez dikarim li ser vî tiştekî ji te re bêjim, Xwedê hezar rehmê lê lê bikin, xalê min çûne ser rehma xwe, hem sofî bûn hem jî bi xwe jî kilam digotin. Sofî bû jî. Erê hem sofî bûn, Quran jî dixwendin. Mesela ku ez diçûm nav mala qîz xalê min a digot erê dîsa pîrûta me hat. Tu pantorê me li me û pîrût em yê bajêr û em diçûn henek dikirin dixwestin xalê min ji min re tiştekî Bêjekî tedî ji wan re dixeyidî ji min re nedixeyidî. Erê. Digo qa digo qarşî Xalîda me nedin. Xalîda me dilê wê wisa temîz e, wisa temîz e. Digo ew tip tazî be jî. Tişt di guneyê wê tune. Jam digo xalo tu çima ji min re wer dibêjî? Digo çima ez ji te re wer digo tu pir ji kilama hez dikî. Digo tu tê pêşa me va dimîne tu dê va kilam ji ku derê hatî li vira çawa tê gotinê. Xalê me didan ber xwe kilam ji min re digotin. Digo vê kilamê ha bêje, ha bêje wî serî newalek digot digo hela xwe tu îjo tu bêje. Îjo wexta dema min digot min digot ecaba tu wê bicerib yanî wê biecibînin ecaba min baş got ya negot. Welehî digo hêvî di te de heyî. Digo hêvî di te de heyî. Tu yê tu yê va kilamana rojekî Li pir ciyê xweş tu yê bistirê û tu sernavê me jî Erê wellahî yanî kilamana bigîne civakê. Rast e yanî bi rastî ev pêwîreke pir pîroz e, pir qedîm e yanî çandeke qedîm dengbêjî li ser mesela ez bêjim li ser milê ez bêjim hevaleke jin û wer hûlûm berdewamîke wê xweş tê meşandin. Em gelek spas dikin heval Xalîda em straneke dî jî guhdar bikin. Em kilamekî din jî bêjin. Erê wala em straneke din jî bêjin. Çûme ser serê wan çiyan, serê çiyan jorbaniyan. Çûme ser serê wan çiyan, serê çiyan jorbaniyan. Bîna barûtê xweş tê min, gund û bajar hemû cîhan. Bêna barûtê xweş tê min, gund û bajar hemû. Te dest avêt çek û bombe Rabe birînam derman ke. Gerîla me ez evîndar im Rêkam dûr ez birîndar im Me dest avêt çek û bombe Rabe birînam derman ke. Serê govendê partîzan Binê govendê pîr û cîwan Serê govendê partîzan Binê govendê pîr û cîwan Me qîrîn da erd û ezman Ya Kurdistan yan jî nemayên Me qîrîn da erd û ezman Ya Kurdistan yan jî nemayên Gerîla me ez evîndar im Rêkam dûr ez birîndar im Me dest avêt çek û bombê Ya Kurdistan yan jî neman. Gerîla me ez evîndar im Rêkam dûr ez birîndar im Me dest avêt çek û bombê Ya Kurdistan yan jî neman. Gelek spas heval Xalîde. Ji bo bîranîna Şîlan jî dîsa em li vê dera bîrtîn xwe ber rûmetan serî ditewîne. Belê, dem demî cana meriv di nav jiyanê de wer wilo meriv xemgîn dibe, meriv hestiyar dibe. Lê jiyanek, tekoşînek jî tê meşandin. Gerek meriv li hember wê jî bi hêz û bi seknek xwe yê zelal be. Heval Xalîde ez bêjim wek jineke dengbêj ti metrepola mixabin ti dijî. Ez bêjim astengiyên wê, zor û zehmetiyên wê çi ne? Yanî stranbêjî, dengbêjî wilo ne tiştekî hêsan e. Zor û zehmetiyê xwe çi ne di metrepola de wek hunermendeke jin, wek dengbêjeke jin? Di metrepolan de zehmetiya herî mezin em bêjin Îstenbul bajarekî pir mezin e. Di wê de tu xwe em bêjin mayînde bikî yan jî tu xwe he bikî, tu bêjî ez heme. Bi rastî ji bo wê jî tekoşînekî pir bi hêz lazim e yanî bi quwet lazim e. Em bên ji ber ku trafîkê de tu hetayê tê saziyekê tu em bên provayê xwe dikî car dî çe mal di nav jiyana rojane de însan di di metrepolên Tirkiyê de bi rastî pir zehmetiyan dikişin. Yek ew yek ya dudiya jî em bêjin li ser çand çandê em bên çanda popîler. Çanda popîler milet gelekî ew ê xwe henin hewldanê xwe henin lê dixwazin dengbêjekî mîna min xwe mayînde bike li ser wê ew dikin dixwazin yanê pir kes ber bi xwe bikişîne. Em bêjin wek civak jî berê mesên va salê dayê ne lê berê pir em bêjin wek dengbêj xwe mayînde bike ez bêjim ku ez heme di vê refî de pir kesan digotin ev stranê kal û pîra tu dibêjî tu dikarî here daweta stranên daha popûler daha zindî bêjî tu xwe di aliyê aboriyê aboriyê de jî dewlemend bikî lê tu çima xwe wisa dihêlî xeter em bêjin tiştekî pêş da nare tu çima li vê derê de ewsa sekinî tu wisa bi giranî li ser vê beşê sekinî min jî digot ku na yanê çanda me ya bingeha em bêjin çanda kurdî asta herî bilind dengbêjî ye ku tu di dengbêjiyê de hewldanekî te tune be Tu tiştê din çi bikî jî sist dimînin. Yanê ji bo ku em bêjin stranê me gelerî sist nemînin, stranê em bêjin yên em bêjin rîtmên hindikî bi nizm jî sist nemînin hewcetî hey devokekê xurt hebê ku tu vê çandê. bigîne gel. Gel çawa tîkîliya xwe bi çanda xwe re datîne di saya mîrovên mîna me digiyên çanda xwe. Îja çandên dawetan jî li cem min pir bi qedir in. Em bêjin niha hunermend diçin dawetan, hindik stranan bi rastî jî devokê wan, rîtmê wan, pir tiştê wan xira dikin. Ne xira dikin, qetil kirine. Erê, yani ez nikarim. Xistine bin berjewendiyên berjewendiya xwe yan wê saetê wê kêliyê de. Yanî min ê vêga ji xwe ew bipirsiyane. Mesela ew çandeke daweta pir berfireh êdî bûye. Mesela ez bêjim Hunermendê me jî mesela gelek ji wan ketine nava vê çerxa ez bêjim dawetgeriyê de. Yanî tu vê çawa te dinirxînî? Yanî tamam dibe hunermendek meriv herê tevlî daweta jî be çend kilaman jî meriv bêje lê meriv xwe nêxe bin xizmeta ez bêjim wê çanda ne demkiyê jî rojane ye. Tu ji bo vê tu çi dibêjî heval Xalîde wek hunermendeke jin? Erê, ji bo min ku ez biçim dawetekî, ji bo min çanda herî ku tê de tu dikare aşiya çandê bike, ew mecra herî mezin dawet in. Di dawetan de tu dikarî nifşê nû tê wê dera, zarok tê wê dera, malbat tê wê dera, em bêjin wek wek berê em ê tu li di herêma Batmanê yan jî tu li herêma Amedê nînî kî Civakekî wisa em bêjin di taxê de tu tiştekî bikî ne wisa ye. A niha em bêjin di metropolê Îstanbulê tu çi dawetekî ji Giriyê hene, ji Erzurumê henin, ji Tatwanê henin, nizam ji ku henin. Pir gelê me di dawetan de dicivin hev. Îja rola hunermend çi ye? Rola hunermend jî di dawetê de aşiya çandê bike. Çanda em bêjin gelerî ve Hewcetî heye ki hunermend jî seknekî wî jî li ser çanda gelerî jî ewek wî hebe yanî potansiyelekî wî ku wî çandê Berpirsyarek wî hebe, karibê ragirê û bigihînê wê civakê. Erê. Mesela ez bi xwe jî wek çanda gelerî xwe berpirsyar dibînim ku ez diçim dawetekî stranekî ji serî heta binî yanî mafê min tune ez wê stranê asîmîle bikim yanî. Belê. Heval Xalîde ka em straneke te jî guhdar nekin gelo. Her me her me vê me îro te xistî bernama mêvanên bernama xwe em têr stranê te jî guhdar bikin. Keleş kibar. Weylatê qeytanekî sor û spî pê ragirtî daye lê ber kofî ye lê ber enî ye lê dor kofî Weyla were tiyê vê sibengê ramûsanekê li min kerem ke Ax bimrim ji bo xatirê çar rojê lê xerîbî ye Ax were lê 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 were lê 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 bextnewayê. Lêlê keleş ki war dînê min goroka gundê me derketî lê naçava lê naçava Weyla min goşe quşe malê xwe da zozanî şerevînê bi ragirtî gola nazokê lê ser delava. Weyla min got xelkê têlî maşiqê mal û hal û temelê dinya ligê Ez aşiqê te qîza xelkê lê belek çava Ax wer lê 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 wer lê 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 bextnewayê. Lêlê keleş ki wardînê mi goroka gundê me derketî lê jalî sêrtê lê jalî sêrtê. Weyla mi got şewq û şemalê xwe da zozanî Şerefdînê bi ragirtî gola nazokê lê xamil pêrtê. Weyla were tu yê destê xwe bîrin ava destê min ke ez ê te bîrim birevînim bavim zozanik ji zozanê min jorî palya rengîn. Weyla çiqas newi bîna qom û lê welat jê tê. Ax were lê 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 were lê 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 bextê wayê. Gelek spas Heval Xalide. Heval Xalide ez ê pirsekî bikim. Gelo ev stranên ez bêjim ku tu dibêjî an jî yê ku ez bêjim bîra te te gelo tu dinivîsî te nivîsandine wek arşîvekî li cem xwe Na ez tu car tiştekî nanivîsim. He tu nanivîsî. Heval Xalide tu ji bîr nakî mesela dema tu van stranên ke ez bêjim dengbêjî tu dibêjî qet ji bîra te naçin mesela. Naç. Ez bîra min naçe. Were wilo di bin hişmendiya te de mane. Ê baş heval Xalîde kar û barê pêşerojê wek albûmekê wek xebatek te heye tune ye em wê mîzgîniyê jî bidin temaşevanên xwe. Na min pêşiyê got ez nanivîsim lê ji ber ku her stran her kilam dibe wek em bêjin bîye albûm yan jî bîye klîp ketiye ser youtubê li her derê jî heye. Lê ez kilamê xwe tu car li cihekî nanivîsim. Ji ber ku tiştekî ez carê ji ber bikim da hêdî ji bîram dernakeve. Û yanê tiştekî wisa em bin taybetmendiyekî wisa jî heye. Ji ber çi em bêjin dengbêj wexta rûn dinişti bi saeta digotin ne qelem ne nivîs ne tişt em dixwazin wê çandê hinekî te dî wê çanda yew hişmendiya were berdewamkirin. Ez mêze dikim hunermend diçine ser mafê wan heye yanî binivîsin ku diçin daweta jî dinivîsin datînin pêşiya xwe. Ez wexta diçim daweta jî em bên repertuarekî ku ez datînim ser cihekî ez lê dinêrim tune ye. Ez bi wî hawayî. Ji ber ku bala min jî kişand heval Xalîde. Mesela ez bêjim gelek hunermend dibin mêvanên bernama me. Yanî wer wilo repertuarek nivîskî heye, tên tênîne cem xwe. Lê tiştik wisa min min nedît min got min got gelo heval Xalîde ji bîr kiriye min xwest ez wê bipirsim. Tu car ew ek misana tiştek bi xwe yanî bi ew tişta min ji xwe re nekiriye em ê ji wek edet ku ez ji xwe re repertuarek çêkim daynim ama nivîsî malê hene hinek tişt hindik hindik. Lê min wê ji xwe re nekiriye edet ez wê çênakim ji ber ku ez dixwazim Ji bo mêjiyê însan ev tişt tiştekî pir baş e. Yanî ku mêjî zindî bimîne û hafiza me jî me dengbêjan jî bi wî hawayê hatiye parastin heta rûya îro. Heta dayiyê ku dimirin diçin ser dilovaniya xwe jî nizam bala wê ji kişandî dengbêj her dem stranê xwe dibêjin qet jî cî bîr nakin yanî. Teqez belê rast e. Heval Xalîde heta niha çend albûm ez bêjim berhemê we hatine weşandin? Albûmekê em bêjin Qîrîna Sîpanê. Belê. Ew kesekî çağdaş muzîkana hatiye girtinê wê çaxê li ser Qîrîna Sîpanê kilamek em bên berhemekî dengbêjî ez Mihemed û Emîn tê de me cî girt. Belê. Em sê kesan albûmek me wisa heye yek ya duduya jî albûma min bi xwe heye albûma Xewnê. Sala 2010 de hat çapkirin. Bi tenê. Erê ez tenê albûma min a Xewnê û sala 2019 de jî serê daya salê me dîsa çap kir, çapa dudiya. Niha du albûm mada min cî girtiye. Wekî din vokal di hevalan re me alîkarî kiriye ew tiştê din cuda ne. Lê ez bi xwe jî li Navenda Çanda Mezopotamya di Dîwana Dengbêjan de em heft kes niha xebatê xwe yê dengbêjiyê dimeşînin. Em du jin in, pênc mêr in. Erê Dîwana Dengbêjan de em xebatê xwe yê dengbêjiyê hefte du rojek em tên ba hev. Em xebatê xwe dikin. Dûra jî şevbêrkan em derkevin konseran û her wiha. Pir baş e. Ez bêjim di metrepola de çanda dengbêjiyê Çawa tê dîtin heval Xalîde dema ku hûn diçin bernamekî an jî hûn şevbêrkeke dengbêja hûn dar dixin di aliyê tevlîbûnê de bi sînor tên an ez gelo mesela bi taybet ez bêjim hinek barwilo temaşevan û guhdarvanên dengbêja hinek bi taybet hene ji bilî wê civakê ez bêjim mesela tevlîbûnik çawa çêdibe? Gava dinê jî min behs kir min got Ji vira em bên 15 20 sal berê na, ji wê şûnda em bên çanda tekoşînê û tevlîheviyek û em bêjin Kurd ji ser axa xwe koçber bûn û gundê wan hatin qirakî û tevlîheviyek çêbû. Ji wê demê şûnda qutbûnek jî çêbû lê niha vê demê de em bêjin du sê sal berê jî hinekî min digot ya çawa gelek ji çanda xwe ya dengbêjiyê ewqase ew mane yanî navbera wan de em bêjin Qetandinekî fere heye. Gelo wê çawa be nê ewekê yanê hêzek yan jî miletek çawa wê bala xwe bidine ser dengbêjê xwe bêjin ki dengbêjê me çanda me heye, çanda me ye gelerî heye. Heta du sê sal berê jî esa tirsekê min hew niha îsal du sal in bala min dikişîne îsal jî em ê hewldaneke pir mezin em ê ji bala xwe bala gel, bala civakê, zarok Ciwan tev jî bala xwe den ser dengbêjan yanê ewekî wan heye yanê wek xwedî lê derketinek heye û pir kes jî em bêjin derketine yek divê dengbêj Elî, Mihemed, Fatma, Eyşa bisa zêde bûne yekî rokê li ser bernameyekî ji min pirsî got Xalîde tu vê çawa dinirxînî? Tu baş dibînî yan xirab dibînî? Ya min got bira bala xwe bidin dengbêjiyê çanda xwe Bira bi hezaran kes bêjin ez dengbêj im, lê ma axex di nav wana de wê deh heb, pênc hebe îlla profesyonel derkeve. Ew çi dibe? Ev jî li vê çanda dengbêjiyê wek profesyonelî wê deh kes lê zêde dibe. Yanê bala pir wê çandeke xurt jî derxe holê. Ji ber wê belê ew ê min hebûn, hinkî xemgîniyê min hebûn. Min digot ewsa bi rûmet, bi qedir, em bêjin em ji jiyana xwe, ji pir tiştan em feraxetê dikin. Em Ser vê xêzikê em dimeşin. Ew çandeke kurdî û serokatî jî pir di em bêjin di nirxandinê xwe de li ser çanda dengbêjiyê nirxandinê wî hebû, li ser qada çandê bangê wî hebûn. Hinekî kêm û qels bû jî. Ez xemgîn dibûm lê aniha ez ne xemgîn im. Ji ber ku pir kes niha dêna xwe didin dengbêja û li ser çanda dengbêjî hewldanên wan hene. Ev jî gelek min bextewar dike. Gelek baş e heval Xalîde bi rastî jî em me wextê me çawa derbas bû ez ez jî baş pê ew nebûm zû derbas bû dema me jî gelek kin maye. Ez ê xatirê xwe bixwazim û paşê em ê berdewam bikin. Belê mamoste Engîn bi rastî em te gelek dibetilînin her bernameyê me de em çi bikin heyra heval Sîda ji bo tevlîbûna te jî em jî gelek spas dikin. Heval Xalîde bi rastî jî te rengek pir pîroz te da bernama me ya rengên hunerê. Em gelek gelek spas dikin ku te em neşkandin tayê bûyî mêvanê bernama me. Ez spasiyê xwe ji we re dikim ji ber ku hûn hewldanekî wisa da û dengbêja ra stranbêjê çanda me yê ku xizmetê ji vî alî de di vê rêzê de digirin em rêz digirin ji bo xebatê we jî bo keda we jî em spas dikin û temaşevanan jî bi hezkirin ez gelekî silavan û hurmet dikim û hemêzek pir mezin ji we re dişînim. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja ez bawer im ku em vê heftê jî gihatin dawiya bernama xwe ji bo heval Xalîde em gelek gelek spas dikin. Heyanî hefteyê kedî bi bi hunermendekî din re em ê dîsa bibin mêvanê mala we. A niha heyanî demeke dî bimînin xêr û xweşî de heval Xalîde em bi straneke welo xweş em dawî li bernama xwe bînin. Kerem ke. Hêsra bo min me barîne dîlberê dîlber Canê ciwan me êşîne dîlberê dîlber Bîskî lezke were ba min dîlberê dîlber Rûne rex min veşke û dîlberê dîlber Çi bikim hez dikim ji te Ez nikarim bi dilê xwe Tu dermanê dilê min î Ronaya çavê min dîlber Tu dermanê dilê min î Ronaya çavê min dîlber. Xweskana hal ba te bûma Nexweşê li nav ciyan bûma Destê te li ser serê min ba Hîngê mirin xweş e dîlber Destê te li ser serê min ba Hîngê mirin xweş e dîlber Çi bikim hez dikim ji te Ez nikarim bi dilê xwe Tu dermanê dilê min î Ronaya çavê min dîlber Tu dermanê dilê min î Ronaya çavê min dîlber. Leylê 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 leyla xanê Tekra sorê tê ji rewanê Tekra sorê tê ji rewanê. Çoxê te ji pûrta û berana Heriya te ji pûrta û berana Şandiye ser terzê bi Almana Şandiye ser terzê bi Almana Çox tenge nagire bi guzvana Çox tenge nagire bi guzvana Leylê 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 Leyla xanê. Çoxê te ji pûrta û kareka Heriya te ji pûrta û kareka Şandiye ser terziyê bi aweka Şandiye ser terziyê bi aweka Çox tenge nagire û memeka Çox tenge nagire û memeka Leylê.